Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike rema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Dem baş guhdarên hêviyê fim yên hêja û delal, dema we bi gul û rêhan bê ez Aliye Mihemed di xelekek nû ji bernameya bîranînên Gustîlê. Guhdarên delal, mêvanê min yê îro di kesin îro roja zeman dawa ye. Ez bi rengek zindî li şahiyê hazir bûme. Belê em bi xêrhatina we dikin Alan û Kînda û serxêrê bê. Sax bî. Em jî bi xêr hatina we dikin û em gelekî keyfxweş in bi hatina we li vê derê û weke dibînî keyfeke û weke dibînî hizn jî heye bes di her divê heyat dimeşê. Em jî weke dibînî dawet e û yanî dawet teqrîben aîle dawetê welê boş weke berê nemane. Yanî weke berê tu dibînî dawet gelekî boş bîn bes niha weke berê nemaye yanî heta tu bêjî Em me teng kiriye ji ber weda ewda nexweş e û gelekî serê me têşe tu zanî çawa. Em jî bi xêr hatina we dikin. Bi xêr hatina we dikin. Belê careke din ez bêjim we ser xêrê bê û înşallah jiyana we tev kêf û xweşî bê. Bûkê delalê rabe xwe kar ke xemla xwe girê de lê bejna xwe dake şûşa miskê serê xwe dake zava şêrîn e lê xortekî pak e. Bûkê delalê rabe xwe kar ke xemla xwe girê de lê bejna xwe dake şûşa miskê serê xwe dake zava şêrîn e lê xortekî pak e. Belê ji kerema te Alan dikarî xwe ji guhdarên me re bidî naskirin? Ez Alan im, ez ji bajarê Dêrikê me. Taban gundê min ji Bane Qesir e. Jê re dibêjine Erebî Xê Eyn El Xidra. Bavê min li wê dê Xwedê daye. Em li vê derê Dêrikê de Xwedê dane. Taban em beriya vê wedaa em di Şamê bîn em vegerane Dêrikê û elhemdulillah weke gotî karê me em çixul in. Ez mehna xwe kehrepçiyê seyara me ez çixul im. Heta tu bijî heyat xweş e bes piçekî ew da meselen xort hevalê me yanî beriya niha Em belkî 20 xort em digihane hevdu em diçone ji xwe re derdiketin. Niha ji wa bîsta belkî di do ne mabin û gor ew jî gor ew daa yanî mesela em nabêjin hinek di ber awa dibin yan hinek ber din awa bes ew e ku gotiye ew daa wî yê bavî wî çûyî yê nizam kî çûyî hevalê me rastî nemane yanî em bi xwe em hêdî li şara digerin em ji xwe re hevala çi dikin û em jî bi xêrhatina we dikin dîsanê. Belê Kînda ji kerema te tu jî karî xwe ji me re bidî naskirin. Navê min Kînda ye û ji Zehra me û xêr hatina we dikin û ser çava hat. Sed carê ser xêrê bê û bi hêvî me jiyana we bi kêf û xweşî berdewam be. Bûkê delalê bûka kurdayê wek şeva mokalê nava wezayê çendî şêrînî tu çendî hêjayî tu ezîza ber dilê zavayê. Belê Alan destpêkê te tu Kînda çi hestê we ye di vê rojê de bi roja şahiya we? Xwedê hestê me wekî şuur la yusaf yanî em gelekî mebsût in û dîsanê weke gotî ez dikarim ji te ji ewlî vebêjim nîro ez çûme min dêna cem kofêra û ez çûme cem helaq te zanî piştî em xilasin min çû kînda anî û rastî ez wê bi tenê bîn heta malbata wê û hemiya got bila xêlî û tişt seyare û ew hebin. Min got ne bila kes ne me re were û ne kes yanî ez û tenê em ji xwe re zêdeyî saet û nîvê em nava bajêr hemiyê gerane. Yanî şarek belkî me di bajêr de nehêla me lev neda. Min digotî de min navê saet yanî meşê yanî min karîba min dikarîbî ez saeta xwe bisekinînim. Yanî saeta min tenê ba min dikarî ez bisekinînim bes zeman meşê ku gotî. Yanî min digotî de teban yanî şuurekî gelekî xweş bî. Min digotî de jî teban Dîsan seyarê de te digot qey ez û hinekî dî jî mere de dîsan yanî midarê dikir min digot qey fedî dike yanî fêhê dike. Dîsanê mesela taban me secla xwe pêxist bî em seyarê de geran şoxlê di saeta teqrîben zêdeyî di saeta heta malbata me bakirine me got werin tawlê we kemilîne û te zanî şuurekî ez ez dîsanê dibêjim çi xortê ezabî bê. Bila nebêje ez nazewicim çiko hema her weke ereb bêjin du yekemil nis dîno anî yanî kes nîne nezewice û her însan wê bizewice û ez niha emrê min teqrîben 22 sal e yanî emrê min teqrîben bê 35 sal teqrîben îhtîmal e emrê kurê min bê 15 sal. Min bibigihê zanî çawa. Yanî mamê min beriya babê min jê kiçiktir ji bo beriya yî zewicî û mamê min yê kiçik kurî wî yê mezin teqrîben kurî wî teqrîben qas me ye û ez dixwazim rastî gelekî min dixwast ewel şî ez bi zewacê nedifikirîm piştre ez fikirî min got hema her însanê bizewicî bila kes nabêje nazewicim çekê ezabî bê ez bêjim dîsanê îşala bigê çekê yanî Dilî wî de bê û çiyekê bi keyfa wî bê. Dîsa dibêjim çi xortê ezabî bê û çi keçika ezabî bê, bigê çiyekî dilê wê de bê û çiyekî pê difikirê û çiyekî weke gotî hub min teref wahid bê bigine hevdû û gelek hene rastî hiş hevdû dikin û nagine hevdû mana rastî xweş e. Bes Xwedê kînda qiseta min û kînda hiş min kir û rastî em gihane hevdû û ez nikarim ji te re bêjim ez çiqasî mebsût im. Û kînda biçekî yanî fihêtoyî ye. Niha rastî ji min re ne fihêtoyî ye bes biçekî weke gotî ji alemê danûstandinê re fihêtoyî ye. Te zanî çawa? Û dîsanê ez dawetê dibînim carê beriya niha çima dawetekî min digot hel maqûl yanî rojekê werê xwedê heskê Ez ji werim cihê vî zaveyê de, ez ji werim wê derê rûnim keşkekê berim bide bê û eve eve ew roj hat û ez gelekî mebsût im yanî ez nikarim wê wê şiûriyê bêjime te yanî yanî nayê gotin çiko û ez alemê dibînim rastî gelek hene heyva ev sala em nedîtîn ev em dîtin rastî û ez gelekî mebsût im û gelek hene meselen daweta de Jev xeyîdîne, em watînin, digine hevdû, mesela tawla we deynin qabilî hevdû rastî hevdû re diştexilin. Gelek hene rastî miho wa bi hev re naştexilê. Bikûn jev xeyîdîne ser mesela mişakirê tafeh jî dîsanê daweta de dawetin eydin gelek tiştin leftin. Te zanî çawa? Dîsanê niha dawetê dest karim gelek ez nas dikim bi hevdû re nediştexilîn niha hevdû re diştexilin û lef hatine. Yanî weke gotî ew jî xêreke gelekî mezin e. Bilê dayê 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 pir zalim e ew nayê Ax dayê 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 ew zalim e ew nayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Dişewtînim dinyayê Tu nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî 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 tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî Nabîzî nabîzî tu dengê min nabîzî Tu nabîzî nabîzî tu sewtê min nabîzî. Belê Alan ji kerema te dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka te û kînda we çawa hevdû nas kir we çawa hevdû dît? Bi Xwedê ji xwe dîsanê em bi xêr hatina we dikin vê derê û dîsanê ez ji te re bêjim ez ê îade bikim iştixaliya xwe ji xwe şahiya me ya û daweta wek kurmancî dibêjin em gelekî mebsût in û ez û Kînda teqrîbenî ev ê salekî em hevdû nas dikin teqrîben û ewel şî bîdayetê Yanî weke tu bêje nezra bîn piço piço zêde bî yanî ke hub weke dibêjin hub ewel nezra û rastî keyfa wê ji gelek ji mir dihat û wê ez nas dikirim teban mirova jî yanî mirova piçekî dûr e tu zanî çawa dibe xweha jin xala min û beriya niha min nedîtibî rastî. Yanî min dîtiba belkî dîsanê weke gotî ez her wextî ehlê min digotine min bizewce ez muaridê zewacê bîm piştî min dît rastî hêdî gotine min te çi zor reya xwe xeyrand yanî min got hûn bêjine min nezewce jî ez dikarim yanî ez misteed im gelek tişta bikim bes tişteka yanî ez dixwazim dilê min bê ez gelekî meselen hiş tiştê xerîb dikim û min dît hemdillah tiştê min wê hemî tebiqine hev. Yanî ke hemû tiştê me yanî yek me dibînê bi hevdû re dimeşin bijê maşallah ew ke dibêjin hûn kurmanciyê ye mesele te ke em heyvekin bîne diqet û em ekter şî yanî hereka yanî em hevdû re ştexilîn şîraniya keçxalekan bî li gund bî ew jî hatibî. Şîraniyê de rastî min dît gelekî xeyrî bû yanî min dît ez estegribîm ez faciîm tu zanî çawa keyfa min jê re hat min hew xwe girt mecal min re nema ez wê tenê bigirim mecal nebî yanî hingî alem hebî rabî min gota xweha xwe min gota xweha xwe kar bije xweha wê çira ya wê û ço gota xweha wê xweha wê gota wê taban û keyfa wê jî gelek hat weke ji min re gotî ku min xwe afte milê xweha xwe taban beriya hingê hub hebî yanî weke gotî belkî mesela biçekî mesela keyfa ji min dihat bes min nedizanî yanî ez tiştê welê ew nedibî min nedîtibî çiko. Yani gelek cara dihat mesela min nedizanî eno min nedîtibî ti cara ez neçime yani em ne mirovê welê hevê nêzîkin em herin cem hevdu û rastî min dît yani bê taban wê hiş min nekir bajî beriya niha yani bes hema min dît û wê da wê şîranî de wê ji min qerabî yani ala esas eno wê ji wê qey hinek dît heyata min de hene wê nedizanî tu zanî çawa wê rastî vica Şîranî de min darî dikir jî ez mabî mecnê me min zanî keyfa ji min re tê bes darî min jî nedikir heta. Ji bo te ma gelek dilber Dil sotin can û ceger Ji vanî te ma gelek dilber Dil sotin can û ceger Xerîbiya te ez tîn kirim Hatina te careka dî sax kirim Xerîbiya te ez tîn kirim Hatina te careka dî sax kirim Ne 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 tu ji dest min naçî Ne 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 sebra min ya hatî Ne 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 tu ji dest min naçî Ne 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 sebra min ya hatî. Qisat heyata me rastî ez xwe dibînim têk nivîstin. Yani gelekî û heta em telefona em hevdû re serîn heta saet çarê siba em gelekî hevdû re dişanîn û her wextî bavê min digo digo xweşiya wê ev e. İnşallah wê her wextî xweş be. İnşallah her wextî mînê welê û wê jî rastî got erê û rastî heta Xwazgînê jî dihatin ji ber min re fit dikirin û min nedizanî jî axir jî ji ber min nedizanî jî rastî axir jî giha axir hed û vîca piçekê ew daê me jî nexweş bîn kurma me kêm wefat bî nexwe me coba cih de yanî belkî niha daweta me xalis jî be belkî xwedê zarokê wê jî niha heban bes piçekî ew daê me çêbîn ew danê me xas hebîn em dîsa bi xêr hatina we dikin û û Radwa FM. Yanî rastî dîsanê niha alem dîsa gelek derdikeve ji derve û li va daweta dibînê û va şahiya dibînê dîsanê yanî poşmanê welatê xwe dibe. Yanî poşman dibe bes nikarin yanî niha rastî te herî Ewropa te herî kî dewletê welê rûniştin û welê alem hevdûre rûnê welê alem hevdûre bistê bidê û sînê belkî nebe tu zanî ça ti deranîne û dîsanê îşallah Kurdistanê çêbe û îşallah alemê vegerê û îşallah Yê beriya 20 sala jî li wa dere îşallah ê vegerê û îşallah Kurdistan wê çêbe û azad e û em dîsa bi xêr hatina we dikin. İnşallah Xwedê we jî ji hev re bihêlê û jiyana we bi hezkirin û keyfê xweşî bi hev re derbas bê. Belê kînda destpêka çîroka we çi hestê te bû? Şarim gelkî xweş bû. Ewil te hiş wî kir yan wî hiş te kir? Min hiş jê kir. Te hiş wî kir? Ez carekî xwe xwe re çûm mala wan min mala wan dît. Hingî keyfa min jê re hat. Bes wî jî yanî hal ji min nebî hingî. Bes yê min hijê dikir. Ez nikarim bişexlim ji keyfa. Delal ya neke dilê min nexweş neke Tu min dişînî kulêm bûn 101 Xema ji min dûr xe gelekî nêzîk neke Xema ji min dûr xe gelekî nêzîk neke Bi nazî de tu were evînî ji min û te re Ger tu ji min dûr kevî dilê min bibe bi xwe re. Belê Alan dema ku te çû kînda xwest kesî aliyê malbata wê ve ti pirsgirêk ji wer çi ne? No rastî gema me ço xwest telefonê ewel jî me malbata wê re ştexilîn me got tawa ve em ê werin got ser çava û teban nefsa beriya wê rojê bi rojekî xwazgîniyê wê hatibîn me ji wa re gotibî xwazgîniyê beriya hinek ji xêra min ji Kurdistanê hatibîn. Gotine me ve xwazgîniyê hatine me got xilas keçik teban mane cem me piçekî weke gotî pêşketin çêbûye beriya niha malbatê wa dane bê yanî bê re ya keçikê bes niha heta re ya keçikê nexwazin keçik nikare yanî mêrkê û xwazgînî wî jî weke gotî hatin rastî em çon wextê keçik muwafiq bî kes miardê me nebî yek jî û bilakis hemî keyfa wa tê û hemî jî weke gotî serfiraz in. Yanî em jî em gelekî mebsût in me em bîna mirovekê aîleka meselen marûf in aîleka meşakilê wan în aîleka meselen xuyayî ne te zanî çawa aîleka yanî weke gotî miho nehêjaye bê mirovê camêrê taze te zanî çawa û camêra jî weke gotî tiştegalî nehêlan tişta me got got xilas tiştegalî nema. Tekîn de şîraniya te hebû? Şîraniya min hebî û gelkî xweş bî. Belê çi hestê te bûn di wê rojê de tu mebsût bûn tu hayê bi dilê xwe? Ez gelkî mebsût bîm. Her keçikek daxwaza wê ye bigihê bi dilê xwe. Çi ji hestê te bûn di wê rojê de? Ez giham biyê dilê xwe û gelkî xweş bîm. Ez mebsût im ez giham yê bi dilê xwe. Belê Xwedê we ji hev re bihêlê. Elîko dîno dara botnîno Berjîn zêrave te xwîn şêrîno Ji bextê meymore jîn bûn qatîno Ji bextê meymore jîn bûn qatîno Elîko dîno dara botnîno Berjîn zêrave te xwîn şêrîno Ji bextê meymore jîn bûn qatîno Ji bextê meymore jîn bûn qatîno Belê guhdarên delal û niha ez ê biçim cem bavê zavê û diya zavê ka çi rengê pêşwaziya mêvanê xwe dikin her wiha ka çi ne hestê wan di rojek weke vê rojê de. Belê dem baş. Gelkî bi xêr ehlen û sehlen. Ji kerema te bavê Alan dikarî xwe ji me re bidê naskirin? Belê navê min Muhammed Saleh Abdurrahman e ji gundê Bana Qesrê. Navê kurê min ê mezin Alan e îro daweta wî ye. Belê ser xêrê bê. Sax bê xibela we jî bê înşellah. Sax bê Rebî. Diya Alan tu jî ji kerema xwe xwe ji me re bide naskirin? Ez Şerîfe Îbrahîm im, ciya Alan im. Xwe jî Dêrikê me. Keyfa me tê daweta kurkê me ye û Xwedê keyfa me gelek xweş e. Înşallah her tim hûn kêfxweş bin. Kerem ke bavê Alan çi hestê te ne di vê rojê de? Wellahî keyfa min gelek xweş e û elhamdulillah şikir ji Xwedê re û gelekî gelekî keyfa min xweş e û jê xweştir hew heye. Belê ez bi hêvî me ku tim rojê we kêf û xweşî derbas bin. Xwedê miradê te bike înşallah saeta we xweş şukran. Rabbî careke din ez bi xêr hatina we dikim û ez bêjim we ser xêrê bin. Xêr û selamet, ehle û sehle. Şevbêriyê xweş ke Dilê min tu geş ke Şevbêriyê xweş ke Dilê min tu geş ke Şevên me têrîjin mêvano mêvano Deng û saza xweş ke dengbêj û sazvano Şevên me têrîjin mêvano mêvano Deng û saza xweş ke dengbêj û sazvano. Wallahi wallah keyfa me tê û keyfa me xweş e û em keyfxweş in va mêvanê tên jî û Kurê te yê mezin? He kurê min ê mezin. Belê Xwedê ji te re bihêlê û ser xêrê bê inşallah. Sax bê Rebî. Belê diya Alan demê te de û demê niha çi ferq û cudabûn dibînê di navbera dawetê de? Xwedê berê dilê xelkê xweştir bû ji niha. Dilê alemê niha nexweş e. Erê rast e keyf e lê dilê min nexweş e. Yê berê hime keyfa alemê tev de dihat. Deh roj xelk direqisînê nebûyî dawet. Aniha daweta em hûn karê yanî lehzekî ji berî dawetê bireqisê. Dilê min hûn nexweş e. Erê keyfa me tê lê dilê min hûn şikestiye. Zarokên min hûn li xerîbiya hene. Alem hemû ne li cem hev e. Belê diya Alan şahiya te û şahiya lawê te çi ferq û cudabûn tu di navberî de dibînî? Xwedê ferqê gelek hebûye. Berê ne wek niha bûn. Xwarin li mala çêdikirin dawet de vê deriya bûn. Niha paqijî ketiye dinyayê li sala ye û li dera ye. Ferq heye. Belê te pêre yê dawetê niha yan jê dawetê demê we de? Xwe demê berê de xweştir bûn jiyên. Belê yani tu dibêjî ya te ji ya kurê te xweştir. Xweştir. Navê te şirîn şekir Navê te şirîn şekir Rînişt û perçem şekir Rînişt û perçem şekir Amediyê li ber ava kir Wer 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 mala min Amediyê li ber ava kir Wer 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 emrê min Qîz û xurta silav kir Wer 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 mala min Qîz û xurta silav kir Wer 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 emrê min Dema xweş bê. Ser çava xêr û silam. Belê xalet dikarê xwe ji me re bidê naskirin diya kînda. Ciya kînda me. Kum eciya bî kême. Keçam ya beriya ya misê piştî beriya dane. Ya ew ye. Belê ser xêrê bê Rabbî xalet ez hêvî me ku jiyana wê tev kêf û xweşî bê. Dikarî ji me re bêjî çi hestê te ne di rojek weke vê rojê de. Keyfa min tê, keyfa min xweş e. Ero re keyfa me tê. Belê inşallah tim rojê wê kêf û xweşî be. Ez wê bejnê dibînim, çavê te da dixwînim, ciwaniya bejna te ez pê har û dînim. Hewar dikim canê bê te naqedînim, êdî neşêm bê te li vê jînê bimînim. Ez wiha bikê me daweta me û kurê dişa min e û gelekî keyfa me tê û navê min Zozan e. Ez xweha bûkê me. Xwedê yanî keyf xweş e û gelekî xweş e. Ji her du alî ve dikê. Elhemdulillah. İnşallah ser xêrê bê. Sahabê Rabbî. Û tu çi dixwazî bêjî? Bizim secayî ser xêrê bê inşallah. Dilekî xweş bê inşallah. Jiyana we jî tev xweşî bê inşallah. Em hêvî ne ku jiyana we tev tim kêf û xweşî bê. Hêvî û armanca min tu wî ji evr û pêda Çend xweş e vîna te ez her bijîm têda Hêvî û armanca min tu wî ji evr û pêda. Destpêkê ez Bedrî ji gundê Gerdemiyê me. Ez xalê zavayî me. Ji ber inu Xwedê dilê me şikestiye jî lê bes em dixwazin keyfekî jê re bikin. Û em hatina we jî bi xêr dikin hûn hatî vê daweta me û ev muqabele me re ke em gelek bi keyfxweş in vê tiştê jî. Yanî erê îro daweta bes Xwedê dilê me şikestiye. Em bêjin heta dilê me neşikestiye dilê me şikestiye. Bes em hatine keyfeke weke tu karî bêjî yanî tişteke ji mecbûriyê em hat. Û ez gelek spasiya we jî dikim. Em jî spasiya te dikin. Belê çi hêviyê te ne ji bo bûk û zavê? Hêviya min ji bo bûk û zavê ez ji we re dixwazim înşallah bi dilkî xweş û li pev re meîşetekî tefahumî je fêhm bikin bi însanetî bi uslûbekê ne weke weke meselen vayê berê meselen je fêhm bikin û ser xatirê xeletîke piçûk mişkila jin û mêr yanî tişteke dikarê bêjî ji behrê jî xirabtir e. Ensaxa tişteke piçûk mêne peve ez jiyaneka xweşik ji we re dixwazim ez dixwazim keyfxweş bin pev re û hûn ser çava hat. Û em jî bi hêvî ne ku jiyana we bi kêf û xweşî derbas bê û careke din spasiya te dikim. Ser çava. Diyar mîrga belekem were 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 yar Çav rej mîrga belekem were yar were yar were yar Xîzik hatin dîlanê hemî kem berêd xelekem Lavik hatin dîlanê hemî kem berê xelekem. Ez ji xela zavê me. Keyfa me gelekî tê. Em kêfxweş in vê dawetê û em dixwazin her dem jî heyata me holê bê, xweşî bê. Ser her kesî holê xweşî be. Çi hêviyê te hene ji bo bûk û zava? Heyateke xweşî her û her borînin. Belê em spasiya te dikin, em jî vê hêviyê dikin. Ez xwe zavê me û ez vê rojê gelekî ez mebsût im. Bes yani hinek ji me kêm in em wê de nexweş e û ez daxwaza yani nuayat û hicêkirina we mînî heta yani hicêkirina neqba de mînî heta sax in û heyateka xweş û aqbel we jî bê. Spas bo te û em jî vê hêviyê dikin. Ez xêrhatina vê qenatê dikim ya hêvî. Xwaz avê me înşallah qibel ezabiya hemiya bê û ez gelekî kêfxweş im vê roja henê û em hêvîne înşallah hemî kes vegerê malê xwe vê ev kêf hemû kevê dilê hemî kesî de înşallah. Aqbel wê jî bê înşallah. Ewel birayê te nû zewiciya û şahiya wî ye çi hestê te ne vê rojê? Xwedê ez gelekî mebsût im. Yanî ne toqan ez vê rojê bînim elhamdulillah elhamdulillah. Belê ez hêvî me ku jiyana we tev kêf û xweşî derbas be. Spas gelek spas ser çava hatine li sele. Ez xweha zaveya kiçik im, ez alî Kurdistanê mitzewicim, ez hatime daweta birayê xwe, ez gelekî daweta birayê xwe keyfxweş im. Bes li xweskê nû xweha min û her du birayê min nû derkê jî merheba ne. Belê tu ji Kurdistanê hatî daweta birayê xwe hezir bî. Erê Quran ez gelekî bi keyfxweş im vê tiştê. Tu bi xêr hatî dêrikê. Ey tî sax bi Rebî înşallah aqbal we hemû we bê ezabiya hemû we bê. Gay zer berde were Citarî ku wes dere Gay zer berde were Citarî ku wes dere Bînim na nifravînî Rabe min bibe bixwere Bînim na nifravînî Were min bibe bixwere Lê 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 Lo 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 lê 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 Lo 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 Belê tu wek kesek vexwendî li vê şahiyê çi hestê te ne? Dizrê min em hatina daweta alan em gelek ji alan hez dikin. Alan xwarziyê me ye jî bi îtîbar û em gelekî jê hez dikin. Em ji ber wî hatine dawetê û em gelekî bi keyfxweş in daweta wî û ez xêrhatina milet hemûşkî pîroz dikim ser çavê me hatî. Û çi hêviyê te ne ji bo alan û kînda? Hayateke xweş pev re bieyşin û hijêkirin îlelebed. Ez pê keyfxweş im vê dawetê û ev xelk min divê keyfxweş bin. Ev e. Û tu mebsût î ji pişa te derketiye? Sax bî sê dîman e. Ez nazewicim. Wed'ekî xas e nazewicim. Daweta birayê min ê mezin e ez gelekî Keyfxweş im eqbel û hemû kavê. Ez niha dawetê hazir bûme îro û gelekî xweş e we dibêjim we ser xêrê bê ji keça mam xwe ya delal re kînda zavala alan. Lo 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 Lê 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 Lo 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 Lê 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 Lo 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 Lê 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 Lo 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 Ez keçima me bûkê me û ez şahiya wê îro hazir bîme û ez gelkî keyfxweş im vê tiştê û ez pîrozbahiya wê û alan dikim û ez hêviya min ew e ku hezkirin û îhtîram û rêzgirtin û timî neqeba wa de hebe û gelkî jev hez bikin û dîsanê ez dibêjim wa gelkî ser xêrê be saeta Ez Faîq im, Faîqê Hecî Abdullah me, ez Xalî Bûkê me, ji Mêrga Mîra me. Û dilekî xweş bê û rehmetê bavê we hemiya û silava min wa dikin û dilxweşiya wa jî bê rehmetê bavê te. Yanî ez Smaîl im, mamê zavê me. Ez gelek hatina we kêfxweş im, serçava hatîn. Em vê şahiya zavê gelek kêfxweş in û em hêvî dikin rojê bê kêf û xweşî bin û em em bi hêvî ne ev salên werin xweştir bin ji me re. Xortûn keçê me kêfxweşî serware biborin. Em pîrozvayiyê ji hemî kesî re dikin. Çi kesekî ev hest dilê wa de hebe em pîrozbahiyê ji wa re dikin û em ser sera û ser çava he. Yar wilay keçike biley keçike ya serî suya me binda te likem. Dikim yar ramûsim nizam çi dikey min divê wê ramûsim nizam çi dikey dikim yar ramûsim nizam çi dikey min divê wê ramûsim nizam çi dikey. Ez xaltîka zavê me. Em gelekî kêfxweş û daweta xwarziyê min e û gelek kêfa me tê û em kêfa xwe nade kesî. Usta cayê ser xêrê be dilekî xweş be û aqibet beqa keçikê ezabî beqa xortê ezabî jî be. Saet kaç şevan? Ez vê keyfê li hemî xort û keça teva pîroz dikim. Xortê me yê ji derveyê hazir bi rastî keyfa me wê zêde bana û vêca xortê me hemî vê dê hazir ban. Vêca ev zehmetî ku em tê de keyfa me piçekî qermişandiye û saeta we xweş. Ez şayê hazirim îro û em gelekî keyfxweş in îro. Yani em hesin îro şahîka gelekî xweş e. Em gelekî vê şahiyê lê pîroz dikin û em gelekî serkeftinê miletê Kurd hemîşkê re dixwazin. Û saeta we hemîşka xweş ser çava hat. Ê daweta kirê xalê min e û kirîvê min e. Ez kêfxweşiyê ji we re dixwazim û ez gelekî kêfxweş im. Rastiyê wî jî weke birakê min ê mezin e. Em gelekî hijê dikin. Em kêfxweşiyê ji we re dixwazin û her sal dilekî xweş bê. Belê Alan şahiya te li gor dilê te bû, gor hêviyên te bû. Xwedê dîsanê weke te gotî şahî rastî elhemdulillah weke em kirî dilê xwe de eynî welê çêbî teban ne naqis ne zêde yanî hemû tiştê min û gelek camêra ez hevalê min in û dîsanê ez spasiya wan dikim û gelek mewaîdê xwe yê muhim muhim lexandin ji ber daweta min rastî yanî heta stranbêj hene dawetê wan hebûn ji derveyê Dêrkê dîsanê lexandin hevalên me bûn û rastî daweta me yanî ez tirsam beriya niha min digot dawet hemû cahiz e bes rastî stranbêj cem me nemane fenan nemane rastî bes dîsanê min daweta me ala esas ne niha piştî Eyda Hacî ye ji ber fenan Hikmet Hacî min çekî pêş de da fenanê me ew tenê maye yanî ew jî rastî ser rê ye ala esas herê derkeve Ewropa ji ber welê me guaman bigihinê de beriya ew jî herê. Hecî qurbana yarê wê digo na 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 Hecî mehtacê yarê wê digo na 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 Yar were wê sax bike wê digo sax nakim Ji te yar nabe Hecî Rast bûne rast xwe berde Hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Piray beşder e ez jî wek keça te me. Ez çûme cemê me daweta xwe sebitan cemê û Xwedê elhemdulillah weke di sed bêjin şuûr la sav dawet weke dilê min xwe çêbiye û zêde nekêm te zanî zêde dawet dilê min çêbiye zêde nekêm yanî tiştan bîye min çêkiriye û heyata xwe de yanî cem min pere ne çavê min de ne ez bêjim bes tiştek çêbê yanî cem min ez bêjime te kînda mane şuxul şuxulê kofêr û mokofêr ne şuxulê min e jî bes kofêrek dêrkê de nema min kînda nebircim yanî heta rastiyekî bi serê xwe min girt û ez çûm rastî şîraniyê kînda xira kirin kofêrin hebûn ne xweşik çêkirin min bir cem hinekî fila rastî û ema go eleqê we te jê nebê Îştegalî min re nehêlan rastî bi keyfa min jî çêkirin. Yanî hemî tişt dîsanê dawet ya min bî min nehêla hêviya kesekî be. Min bi xwe daweta xwe hemî bi destê xwe yanî min hemî tiştê xwe min girtin. Û ez tenê jî rastî li vir mame zarokê mamê min hene Swêsra ne birayê min hene li Kurdistanê ne kesekî me rastî li va de nemaye. Yanî mirovê me yê lazim malek di malê mamê min mane belkî malek doyê me tên mabin nexwe mirovê me kes va de nemaye rastî. Û dîsanê jev camêrê hazir, dîsanê mirovê me ne û dîsanê weke gotî ew in yê nêzîk û ji wa nêzîktir dîsanê heçiya werê cem ho dîsanê mirovê me û dîsanê em xêrhatina va camêra hemiya dikin û em xêrhatina we jî dikin û spas ji we re jî. Saxbê Rebî. Alan û Kînda ez bî vî me ku jiyana we tev kêf û xweşî derbas bê û careke din jî ser xêrê bê. Em spasiya we jî dikin, bi xêrhatina we dikin hûn hatine vê derê û xwe ezibandiye rastî û belkî gelek bi ku zava hene. Helimin qenateke rad û bê îzaek bê miqabelê bare bike û rastî em dîsanê bi xêr hatina we dikin û ke gotî we dawet dît û belkî we miqabele bi ehlê me re kiribê we bi camêr nidî re kiribê em dîsa spasiya we dikin û xêr hatina we dikin hatine vê derê û ser çava hûn hatîn. Em spasiya we dikin hatine vê derê ser seran ser çava hatin. Careke din ez spasiya we dikim. Belê guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Şahiya we berdewam e û xeleka me bi dawî hat ta rojeke dî û xelekeke dî bimên di xêr û xweşiyê de. Heciyê heja te me, ez jî wek keça te me, Ji te yar nabe hecî. Rast û ne rast xwe berde hecî, Emrê te nekê me ji heftî jî, Devê te de nemaye diran jî, Pir eyb e.